Ava çavkaniyên bin erdê heta 5 salan têrê bajarê Amedê dike. Rayadarên Şaredariyê Bajarê Amedê radigînin ku ava derdorê Amedê a dibin erd û çiyayan de ji bo vexwarinê têrê bajêr dike. Rayadarên Şaredariya a Beşa Avê bi civînek çapemeniyê ragandin ku qebatên bin erdî dikin ku ava vexwarinê û ava bikaranînê bi lûleyên mezin û fireh derxînin ser erdî. Arıtma tesisleri, enerji üretim ve temin merkezlerimiz, depolar... Em wekî şaredarî van du salên dawiyê da ji bo ku piskirêka avê çareser bikin xebatê xwe bilez kirin. Piskirêka avê hêvî dikin ku heta 5 an 100 salan çareser bikin. Derdora Amedê bi avê bereket e. Em ê wan çavkaniyan di pergalekî serast bikar bînin. ...Kutlarından temiz ve kesintisiz içme suyunun akmasını sağlıyor. Toplam 15.272 kilometre karelik alanda 1046... Di civînê de bi sinevîzyon û bi grafîkan dan zanîn ku li 15,272 kilometre bajêr de û li 17 navçeyan de ji bo ku welatî avê bi zanistî bikarbînin xebat dimeşînin. Ji bo ku çemê Dicleyê jî ji qirêjiyê biparêzin hin proje amade dikin. Di daxuyaniyê de hat amajepêkirin ku pirsgirêka avê li navenda bajarê Amedê heta sala 2055 çareser dikin. Li gund û nahyayan jî bîrave dikin. Heman demî de dewlet jî heft bendavên din li derdorê Amedê çê dike. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.